Belê na, belkî me ne gotin xwe de jî got hişmendiya dewleta Tirkî bi taybet di rêveberiya Serokê we Erdogan de hişmendîkî ji hêza jinê tirsî. Yanî bes mixabin, dîsa careke dî dibêjim mixabin ev saziyê mafê mirova, saziyê civaka sivîlê di dinyayê de ku kar û xebatê dikin bêdengiya wan a Tê wê mane şirîkate, şiraketê pê re dikin. Leyla Guven kesekî siyasetmedar bû. Bi rojan berxwedanekî da meşandin. Bi hezaran kes bûne şopdarê berxwedana wê na ya ku kete di raba bê dorveger di dimdirêj de. Rastî jî cihê mixabiniyê ku îro hatiye girtin û ev min li ber diya. Yanî cihê rexnê ku berlemaniyê dewlet e. Ev berlemaniyê jin bi taybet ku di berleman de bes mixabin wek dûma kêna. Jinê berleman di berlemanê dewleta de wek dûma ne. Ne wekî jinekî bi hêz û qehreman û dengê xwe hildê. Ne wekî ku îro te bibê mafê her jinekî. Ez cihekî de kar dikim berlemanîke li ku dê were girtin û ez wek berlemanîkê gerek ez mafê wê berlemaniyê Biparêzin bes cihê mixabiniyê ye. Dewleta Tirkiyeyê ne wê 300 jinê giha asta şehadetê belkî bi hezaran di bakur û rojhilat û rojava û başûr de yanî wextê teng û topê dewleta Tirkî tên bi ser mala de ser civaka sivîl de tên heger dizlem têne kuştin bi deha jin û zarok têne kuştin dewleta Tirkî Me got dewleta Osmanî xwe ser ve êrî xwe wilo ava kiriye bes ema wê dawiya dewleta Tirkî ser destê jina wê bê. Ji lewa jî dewleta Tirkî taybet wek Erdogan ji vê hêza jinan ditirsê. Em dibêjin wek Leyla Guven ne şermezarkirin tenê. Şermezarkirin rastî ne bes e. Şermezarkirin her kes dibîne şermezarkirin gotinekî tu pê xwe rehet dikê gerek em rihê întîqamê em rihê întîqamê xurt bikin. Em ji dêla Leylakê dehê Leyla di dewsa wê ne bigirin, bi hezara Leyla û Sakîna û Fîdana werine ava kirin. Bi hezara Barîn û Avesta û Arîn Mîrkana werine ava kirin. Bi hezara siyasetmedara me yanî weke dibêjê Hevrîn Xelefa werine ava kirin û Zehra werine ava kirin. Dijmin ji vê ditirsihê, wê dijmin bi rastî jî Wê serkeftin ya civaka bi xwediyê întîqamê bê, wê civak ya me bê. Lê kî dê serê xwe hildaye serê me ye bilind. Yanî di dîrokê de ne bes jinê kurd tenê, jinê ereb hebûn, jinê suryan hebûn, jinê ermen hebûn, jinê di dewletê dinyayê de hebûn. Gotinekî serokatî heye dibêje dîroka jinê nehatiye nivîsandin û hêviya nivîsandinê ye. Berxwedana Leyla Qasim û îro Leyla Goven. Bê navber jina di navê de berxwedanî kêm neke. Bi hezaran jin me got Viyana, Bêrîtana, Semaya, Zekiyaya bi hezaran bi hezaran qehremanê jin di bi şopdana xeta wana berdewam kirin heta wekî îro bi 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 hezaran jin îro li pey xeta wa dimeşin rihê întîqamê ji dijmin çi li başûr bê Çi li bakur bê, çi li rojhilat bê, çi li rojava bê. Em wekî jin, bi taybetî wekî jinê kurd rastî û bêhtirê xwe îro ku îro di rojava û bakurê Sûriyeyê de ne bes î de jinê kurd tenê hemû beşê civakê wekî jin dîtin xilasiya wan a ne bes hember dijminê ku ku îro wek dewleta Tirkî an dijminekî wekî Saddam an wekî dijminekî wekî nîzama Beis Na, î de hişmendiya ku koletiyê jî ser wan a ferz dike nema tê qebûlkirin. Ji ber vê yekê bi hezaran jina serê xwe rakiriya wê tolhildana ji Leyla Qasim heta Leyla Guven û Sekîna Cansîz û Bêrîtana û Arîna û Hevrîna wê rabikin û la mehala serkeftin wê ya civaka me bê, wê serkeftin bi taybet wekî jin wê wê serkeftinê Ala azadiyê bi destê jina wê êhn dan. Spasiya we dikim rastî ku daîmen civaka me rastî gereka xwe li kom bike di aliyê rêxistinî de em wekî bangekê em dibêjin em xeta nîvco nehêlin. Em bi Leyla heger çend Leyla ji nav me çûn an çend Barîn û Arîn û Sakîna ji nav me çûn em bi hezara dosta wana dagirin rihê întîqamê di aliyê rêxistinî de em ava bikin. Rihê întîqamê ku em xwe zane bikin û rihê întîqamê. Ku em xwe komî hevdu bikin, em hember dijmin bêjin tu nikarî. Madem kî ez heme şopdarê xeta va va tekoşîşera me, wê dijminê te tê dijminê xwe vala derxê, wê serkeftin dîsa para te bê. Ez bang wekî bangekê di riya ekranê we re ez dibêjim gereke her jinekî destê xwe deyne ser wijdanê xwe û xwe bibînê dewsa va qehremanê ku îro dijmin ew tune kirina. Em dewsa wan dagirin di aliyê rêxistinî de, di aliyê zanebûnê de, di aliyê hişmendiyê de.